Rabû şûr kişand. Ew Barzanê pak rabû şûr kişand. Kurd hatin bi dor, bi kotek û zor. Kurd hatin bi dor, bi kotek û zor. Rijandin xwîna sor, Barzan mele şikand. Rijandin xwîna sor, Barzan mele şikand. Kê dunya hejand û kê dolab gerand. Û kê dunya hejand û kê dolab gerand. Ew Barzanê pak rabû şûr kişand. Ew Barzanê pak rabû şûr kişand. Wek Encûmenê Niştimanî Kurd li Sûriye xwe li hunermendê Kurd yan hunermendê Kurdistanî xwe lê kir xweyî heta wekî roja îro. Em jî wek nûneretiya Encûmenê Niştimanî Kurdistanî Sûriye li başûrên Kurdistanê em hatine pêşwaziya hunermendê Kurd Seîd Yûsif û emîrê tembûra Kurdî li tevayî Sûriye de em ê bikin û îro em ê cinazî wî li Zaxo bihêline. Wê merasîm jê re bê çêkirin aliyê Sendîkaya Hunermendên Zaxo ve bê kirin û Encûmenê Niştimanî Kurdî ve û sibe saet 10 li derê barîgeha Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye em ê merasîmekî jê re çêkine û xelkê me wê amade bibine cinaziyê bigihînin deriyê Pêşabûrê û ji deriyê Pêşabûrê em ê derbas bikin wê herê bajarê Qamişlo. Em bawer in miletê Kurd miletekî wefadar e wek çawa anha li vê dirê tê pêşwazîkirin wê li Qamişlo jî bê pêşwazîkirin. Em spasiya hikûmeta Kurdistanê dikin taybet cenabê serok îhtîmam dê va mesaela taybet hunermenda û rewşenbîrên Kurdên Rojava îhtîmamekî gelek mezin û giring didê wa. Bes wek Encûmenê Niştimanî Kurdî jî me ti care texsîr nekiriye di nahiya hunermendê xwe de, di rewşenbîrê xwe de tim em li we xweyî derketine û em ê li we xweyî derkevin jî ev yek ji arkê me ye ku em xizmeta rewşenbîr û hunermendê xwe bikin. Wan xwîna xwe rijand, wan mel û merda êgo xwîna xwe rijand. Kê dunya hejand û kê dolab gerand, kê dunya hejand, kê dolab gerand. Ew Barzanê pak rabû şûr kişand, ew Barzanê pak rabû şûr.